Ev şikestina tu tê de û ev rezîliya tu tê de, çunku panzîn û mûçe bo defte berî Xwedê û pêxembera tê, ji ber hindê ev hewan e û ev. Ladana Mele Şivan Hemûdî ji wotarbêjiyê karvedanên mezin dîv xwe de înan. Ev e duwem Mele Şivan e li Duhokê tête ladan. Hevwelatiyek jî li torên civakî dinivêsît, Ewan nevên şivan hebin, ewan divên hemî paz bin. Bangxwazek jî dibêjît kesanek navê rewşenbîriyê sifkatiyê û bêrêziyê pîroziyên îslamê dikin. Lê li şîna ku sinorek bo bihête danan û bernamên wan bihêne ragirtin, ew qav destî bo mînberê dibet û wan melayan siza didet yên ku helwîst wergirtîn. Dibînî kesek bi nav rewşenbîr, bi nav nizanim astekê hey nizanim çi ye, dibînî hat û bi keyfa xwe axift. Dê van bêrêziya ket. Demê van bêrêziya diket kes nîne bêştê rawiste. Kes neşê, kes heta nûke kesê negotiyê eve we nîne. Û demê mamostayekê me, zanayekê me dihête ser mînberî bêguman ew wacibê wî ew e ku dînê Xwedê bigehînî. Dîfa'ê ji dînê Xwedê biket, ji pêxemberî biket eleyhî selat weselam. Van bêrêziya ladet. Bêguman eve redfi'l e. Bila ew bêjne wî xelkî rawistin, bêguman mamostaş naçîte ser van babeta. Mamosta û bankxwazên Duhokê jî bi tundî biryarên Ewqafa Duhokê rexne dikin û ladana mamostayên heqbêj wotarbêjiyê bi siyaseteka şaş dizanin û dibêjin melayan rêz û bihayekê taybet heye û pêtiviye bihête parastin. Rast ya dirist bigirîn. Yanî dîfa'a ji dînî erkê mamosta ye. Yanî divê dîfa'ê biket. Mesela êk tehecimê ser dînî biket an ser şairê dînî biket, ekerî azad bît, yanî ewlatir ew e bo mamostayê dînî azad bît rex dîfa'ê biket. Şefewî naçê bît, divê kitab bît, tehrîr bît, gazî ken, ser babetî baxvin, yanî eker babetekê mezin bît, bêt skala bête tomarkirin dijî malay û bêt sehketê ka ev babete ne hema meseleka mîzacî bît û keyfa xwe bît, midîrek bît, şexsek bît an mesûlek bît, mala bi zewqê wî neaxivît, rabît malayî lab de. Wextê êkî havête muqedesatekê ji muqedesatêt Îslamê, şeairekê ji şeairê dînê Xwedê Teala, divêt ew bêtin daxwaza lêborînê biket. Eger gehişte xutbê, Hikûmetê, Wezareta Ewqafê, Ewqafa Bajarî, Rêveberiya Ewqafê, kesê pêrabûnê yasayî nekirin, hîngê îmam û xetîb, melayê mizgeftê mecbûr e berevaniyê ji dînê Xwedê Teala biket. Çimkî ev dîn e, dînê hemî bisurmana ye. Û wacib e li ser milê me hemî bisurmana em vî dînê henê parêzîn. Piştî karvedanên mezin yên hevwelatiyên Duhokê torên civakî de û dirustkirina fişaran bi rêya çendîn haştaka, Cêgirê Rêveberê Ewqafa Giştî ya Duhokê peyam ragihand, Mele Şivan Hemûdî dubare hate vegerandin bo ser mînberê. Bi gorey dîvçûnên peyam di mawê borî de zêdetirî 35 mamostayên ayînî li sinorê parêzgeha Duhokê ji wotarbêjî hatine ladan. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.